Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibime mêvanê we. Pend weke navê xwe ye, wê xurû pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêma wan pendan. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Ava hêdî min ecêb jê dî. Ava hêdî min ecêb jê dî. Wateya wê, Ava rawistî meyayî kûrbûna wê ne diyar e. Ji loma gelek tê de dixeniqin. Wisa jî gelek însan hene nerm û bêdeng in belê kiryar in bi zirar ji wan dertên. Pendeke din. Filankesê a ber neynikê ye. Filankesê a ber neynikê ye. Wateya wê, Ev jin bêkar e. Bêkêr e. Herdem li ber neynikê ye. Xwe tiftifîne. Çavê xwe kil dike. Weke goya qereçî ji hewiya xwe re got, Xatûnê ne hesil kil û kildan e, hesil teşî û badan e. Pendeke din. Agir agirê qurma ye. Agir agirê qurma ye. Agirê qurmê dara zû venamre. Xwarinê dikelîne. Yan mirov xwe li ber germ dike. Bi sûd û havil e. Wisa jî kesê geriyayî, temenmezin, xwedan ezmûn û kevnare em ji wan dibêjin weke qurm e. Ew jî pêwîst e mirov li wan vegere, bi wan bişêwire. Pendeke din. Aboriya min destê min e. Aboriya min destê min e. Wateya wê. Ez bi keda destê xwe jiyana xwe diborînim. Bi keda destê xwe. Pendeke din. A di dilê wî de li ser ziman e. A di dilê wî de li ser ziman e. Wateya wê, Tiştekî di dilê xwe de nahêle. Eşkere ye. Çi tê ber devê wî dibêje. Zelal e. Pendeke din. Agir jê naçe. Agir jê naçe. Wateya wê. Desthilnayîne. Nikare alîkariyê bike. Weke ariyê ye. Bûye xwelî. Agir tê de nemaye. Nema bi kêr tiştekî tê. Pendeke din. Agirê sor e. Ew agira sor e. Wateya wê, mêrxas û tund e. Weke agirê komirê ye û yê li bin sêlê ye. Kes nikare nêzîkî wî yan wê bibe. Pendeke din. Agir bi malê wî keve xelas nabe. Agir bi malê wî keve xelas nabe. Wateya wê, mal û milk û samanê wî zehf in. Xelas nabin. Pendeke din. Agir ji çavê wî dibare. Agir ji çavê wî dibare. Wateya wê, hêrs bûye. Çavê wî sor bûne. Gelekî engirî ye. Pendeke din. Agir di nava wî de ye. Em kengî dibê agir di nava wî de ye yan wê de ye. Wateya wê. Dixwaze karê xwe bi lez pêk bîne. Û hinek dibên nava wî diçiqçiqe ji ber kerba destxistina tiştekî. Ji ber kerba destxistina tiştekî. Pendeke din, Agirê wî venamire. Agirê wî venamire. Wateya wê, Ev mînak ereb jî bi kar tînin. Ango ev kes çavbel û comerd e. Yê comerd em wilo ji wan re dibêjin. Pendeke din, Agir berda nava min. Agir berda nava min. Wateya wê, dîtin û bihîstina nexweşekî, bûyerekî nava min şewitand. Ez gelekî kuldar û xemgîn kirim. Pendeke din, Agir bi dinê keve gurzek pûşê min tê de tune ye. Agir bi dinê keve gurzek pûşê min tê de tune ye. Wateya wê, Ango çi dibe bila bibe. Ez şût û rût im. Çi çêbibe zirara min tê de tune ye. Pendeke din. Agir buha ye. Agir buha ye. Wateya wê, Dirav weke pîşon e. Zû agir wan disotîne. Pendeke din. Agir û pîşon e. Em kengî divê agir û pîşon e. Wateya wê, Her du kes dijî hev in. Heger nêzîkî hev bibin wê hev bisotînin. Pendeke din, Agir axa ye. Agir axa ye. Wateya wê, rast e. Çile mirov li dor agir kom dibe. Xwebtîna wî germ dike. Ew mirov ji sermayê diparêze. Çawa berê Axe bi qedir bûn, wisa jî agir di oda malê de axa bû. Pendeke din, Agirê dojehê ye, cehneme ye. Wateya wê, Ev jin yan ev kes har e. No ye. Zû dixeyide. Kes nikare nêzî bibe. Pîzot e. Pendeke din. Ahê min ew kire term. Ahê min ew kire term. Wateya wê. Ji gunehê min re wisa pê hat. Ew ji gunehê min re mir. Pendeke din. A me nedîtibû me dît. A me nedîtibû me dît. Wateya wê, Tişta gonel bîra me jî hat û me dît. Tişta gonel bîra me jî hat û me dît. Belayek, bobelatek mezin bi ser me de hat. Pendeke din. A min li min ket. A min li min ket. Wateya wê, Belayek li min ket. Min zirarek mezin dît. Pendeke din. Aqlê wî di ser kumê wî re ye. Aqlê wî yan aqlê wê. di ser kumê wî yan wê re ye. Wateya wê, hişê wî yan wê ne di serê wî yan wê de ye. Aqilê wî yan wê ne ji kîsî wî yan wê ye. Kiryarên wî yan kiryarên wê ne tekûz in. Aqil sivik e. Pendeke din. Aqil di serê min de nema. Aqil di serê min de nema. Wateya wê, Ez hêç bûm. Ez hêrs bûm. Ji ingirînê min hiş berda. Guhdarên hêja em ê herin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Minîsa Hemo silavê xwe ji me re dişîne, serkeftin ji me re dixwaze spas. Ridwan Heydo Ew jî silavê xwe ji me re dişîne û serkeftinê ji me re dixwazin. Spas ji we re. Guhdarê hêja heger pendin li cem we jî hebin, hûn ji me re binivîsin. Tev wateya we em ê bi navê we bixwînin. Yan pendin mixwendibin û wateya wan jî mixwendibe û li cem we, li devera we Bi rengekî din tê gotin, em karin wê jî bixwînin û sûdê ji hevdu bigirin. Em cardî vegerin pendên xwe. Aqilê çûkekî di serê wî de tune ye yan di serê wê de tune ye. Aqilê çûkekî di serê wî de yan di serê wê de tune ye. Wateya wê. Ango zarok e, ne bîrewir e. Aqilê wî ne pija ye. Pendeke din. Aqilê wî yan aqilê wê tehtê diqelêş e. Aqilê wî yan aqilê wê tehtê diqelêş e. Wateya wê. Hişmend e, zîrek e, her tiştî dizane. Pendeke din. Aqilê min jê nabire. Aqilê min jê nabire. Wateya wê, ez jê bêhêvî me. Ez jê bawer nakim. Ku karibe tiştekî baş bike. Ez jê bawer nakim ku karibe tiştekî baş bike. Ji bo wilo em dibê aqilê me jê nabire. Pendeke din. Av li agirê wî kir yan av li agirê wê kir. Wateya wê, Min av li agirê wî kir. Min ew hedand. Me ew sekinand. Min ew haj kir. Pendeke din. Avê lê venaxwe. Avê lê venaxwe. Wateya wê, Çi bi dest dikeve ew bernade. Dixwe bêyî ku avê bi ser de vexwe. Lê jî napirs. Pendeke din. Av kes nabê minav. Av kes nabê minav. Meroj avê re nabê minavê. Wateya wê. Ev di jiyanê de gelekî pêwîst e. Ma kî dikare bê av bijî? Av jiyan e. Pendeke din. Av di golan de dimîne genî dibe. Av di gola de dimîne genî dibe. Wateya wê. Sergiranî di karekî de encamên pîs dide. Wisa jî. Pirsgirêka navbera du kesan heger zû çareser nebe ziyanek mezin jê çêdibe. Pendeke din, Av û av çû. Av û av çû. Em kengî dibê av û av çû? Wateya wê, wenda bû. Zirarek mezin lê bû. Ji bo wilo em dibê av û av çû. Pendeke din. Ava serê wî germ kir. Ava serê wî yan ava serê wê germ kir. Wateya wê, biryar da ku wî yan wê bikuje. Pendeke din, Av di cirna de nayê kutan. Av di cirna de nayê kutan. Wateya wê, Însanin hene dixwazin karin giran bikin. Lê ne hemberî wî karî ne. Pendeke din, Avê li destê wî dike yan avê li destê wê dike. Wateya wê, Helbet di vê jiyanê de hinek ji hinekan kargêrtir in. Vêca dibêjin filano yan filanê avê li destê filano yan filanê dike. Ango ne weke wî zîrek e û zane ye. Pendeke din. Ava min û wî bi cogekê de nare. Ava min û wî bi cogekê de nare. Wateya wê, em li hev nakin. Nerîna me ne yek e. Ji bo wilo em dibê ava mûwî bi cogekê de nare. Pendeke din. Ava bin kayê ye yan weke ava bin kayê ye. Wateya wê, hêdî hêdî di bin mirov re dimeşe. Mirov nizane ava bin kayê çi qeysî kûr e. Wisa jî hinek hene mirov nizane çi qasî bi zirar in. Pendeke din, Avahî pîrozbahî ye. Avahî pîrozbahî ye. Çima? Wateya wê rast e. Avahî cihê rûniştina kesan e. Divê xweş be. Însan ji germ û serma diparêze. Ji loma pîroz e. Mero dibê avahî pîroz e. Pendeke din, avis e. Kengî em dibê avis e? Ew pirsgirêk avis e. Çilo? Wê nêzîk bizê. Ango wê nêzîk çareser bibe. Dema ku em dibê wê nêzîk çareser dibe, em dibê avis e. Pendeke din, Avêt aqilê paşî. Avêt aqilê paşî. Wateya wê, kûr rûmand, kûr ramand. Zêde bi wê mijarê fikirî. Zêde bi wê mijarê fikirî. Pendeke din. Awirên wî çiya tînin xwar. Awirên wî yan awirên wê çiya tînin xwar. Çima? Wateya wê, çavteng, çavteng e ya sitar çavînok e. Yanî mirov ji çavê wê ditirse, ew ji çavê wî ditirse. Pendeke din, A xwe di min re dît. A xwe di min re dît. Wateya wê, Nas kir go ez dûrî şer im. Ez ne hember wî me. Zilm li min kir. Ji bo wilo a xwe mir dîtibû. Pendeke din. Axê ser tenûrê ye. Axê ser tenûrê ye. Wateya wê, wek ku dibêjin parsek e û bi şûr û qetek e. Her jinek tenûrê dadide û nan dipêje ew diçe nanekî jê dixwaze. Wisa jî li civatê dibêje ez axe me. Pendeke din, a xwe ber xwe de anî, a xwe ber xwe de anî. Wateya wê, giha armanca xwe. Dema yek bigihê armanca xwe, em dibê a xwe bi ber xwe de anî. Pendeke din, Ax di destê wî de dibi zêr. Ax di destê wî de yan di destê wê de dibe zêr. Çima? Wateya wê, hoste ye, bextewer e. Karê wî yan karê wê herdem tekûz e. Pendeke din. Axînê te negirt devê birînê. Axînê te negirt devê birînê. Wateya wê çi ye? Ahîn û axîn bêsûd in. Ne dermanê nexweşiyê ne. Tiştekî nakin. Pendeke din, Babîsok e. Mero ji yekî re yan ji yekê re dibê babîsok e. Çima? Wateya wê sivik e. Beza ye. Hema te dî hekkar pêk anî yan zû çû û hat. Zû kar pêk tîne û zû diçe û tê. Wek babîsok e. Pendeke din. Badilhewa çû. Badilhewa çû. Wateya wê. Keda me bêsûd çû. Firt û vala çû. Pendeke din. Ba di ber re naçe. Ba di ber re naçe. Wateya wê tekûz e. Karê rast wisa jê re tê gotin. Em car dî herin weşana zindî û bê çi ji me re nivîsîne. Berzanî Fêsel Ebû Mesûd, Silavê xwe li me dike, spas ji te re. Em car dî vegerin pendên xwe. Balgeha bin serê wî nerm e. Balgeha bin serê wî nerm e. Wateya wê, rewşa wî xweş e, aram e, bê teşqele û bela ye. Pendeke din, Barbûhêr e. Barbûhêr e. Wateya wê, bînfireh e. Behr e, bêhna wî behr e. Ji hevalan dadixwe. Pendeke din. Barê xwe danî. Barê xwe danî. Em kengî dibe barê xwe danî? Çaxa jin zarokê tîne. Dibên filanê barê xwe danî, rehet bû yan welidî. Pendeke din. Barûtê ber qitka ye. Barûtê ber qitka ye. Wateya wê, kar nake. Bettal û ettal e. Karê wî nêçîra ber çûk û qitka ye. Pendeke din. Barketî heval dûrketî. Barketî heval dûrketî. Wateya wê, dema yek rewşa wî xerab dibe. Hevalên wî jê dûr dibin. Ji bo wilo dibê barketî heval dûrketî. Pendeke din. Aqilê xwe xwariye. Aqilê xwe xwariye. Wateya wê, ji ser hişê xwe çûye. Nema bîr dibe. Tiştê ku dike yan dibêje ne layiqî wî yan wê ne. Pendeke din, Aqilê sivik barê giran, aqilê sivik barê giran e. Wateya wê, ji kêmaqiliya wî zêde bela bi serê wî tên. Pendeke din, Xwelî yan arî li serê xwe kir. Xwelî yan arî li serê xwe kir. Kengî em wilo dibêjin? Wateya wê, gelekî poşman bû. Dema yek poşman dibe, em dibê xwelî li serê xwe kir. Pendeke din, Asîman jê re qul bûye. Asîman jê re qul bûye. Wateya wê, malê dinê bi ser de rijiyaye. Şansê wî heye. Malê wî pir dibe. Pendeke din, Aş e, filankeso yan filankesê aş e, wek aş. Wateya wê, gelekî xure ye. Zêde û bilez weke aş dixwe û dihêre. Pendeke din, A tîr di hingil de ye. A tîr di hingil de ye. Wateya wê, hingil guhkê meşkê ye. Pirê caran nîvişkê tîr tê de dimîne, di wî guhkê meşkê de. Mînak jê belaya mezin hîn maye, me hîn nedîtiye. Pendeke din, A te li te ket, a te li te ket. Wateya wê, te bela xwe dît. Te bela xwe dît. Ji bo wilo em dibê a te li te ket. Pendeke din, Ava çeman disekine, ew nasekine. Ava çema disekine, ew nasekine. Wateya wê, wisa levok e û karker e, natebite. Pendeke din, Av bêbext e. Av bêbext e. Dibêjin li du tiştan ewle nebe, av û hesp. Taybet av bêbext e, xeddar e. Gelek tê de xeniqîne. Pendeke din, Ava bîra biray û tedbîra. Ava bîra biray û tedbîra. Wateya wê, ango divê însan bi zanebûn dirava xerc bike. Destê xwe li malê xwe ragire. Em ê cardî vegerin weşana zindî û bê çi ji me re nivîsîne guhdar û bînerên hêja. Bavê birader silava dike. Serkeftinê ji me re dixwaze spas. Abdulsamed Hesen Êvar baş mamoste spas ji te re. Can Ibrahîm silava dike. Spas ji we re. Bi vê pendê guhdar û bînerên hêja em gihan dawiya xeleka xwe. Em spasiya hemû guhdar û bînera dikin û spasiya herdu karmendê xwe dikin Merwan, kontrol. û şêrîn weşana zindî û heya hûn xelekeke din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.